Li Rojavayê Kurdistanê proseya guhertina demografî û derxistina xelkê ji malên wan û valakirina deverên Kurdî ji xelkê wê ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. Hin jêderên xwecehî roja Înê ragihandin ku grûpên opozisyona Sûrî yên piştevanîkirî ji Tirkiyê di binpêkirinên xwe de li bajarên Kurdî berdewam in ku li gorî jêderan ku grûpên çekdar welatiyên Kurd ji malên wan derxistine û dest danîne li ser mal û milkên wan û kesûkarên xwe di wan malan de bi cih dikin. Jêderan serbar kir ku ji beriya êrîşa Tirkiyê li ser bajarê Girê Spî, rêjeya Kurdan li Girê Spî 50 ji sedê bû. Lê niha ew rêje pir kêm bûye ku li gorî jêderê behsa rêjeya Kurdan li bajarê Girê Spî kirî di dema niha de yek ji sedî ye ku piraniya welatiyên Kurd di dema êrîşa Tirkiyê û kontrolkirina wê ji bajarê Girê Spî re berev Kobanê û deverên din ve çûne. Her wiha hejmarek mezin ji wan bi neçarî ji malê xwe derketin. Piştî ku kiryarên grûpên çekdar di derheqê wan welatiyên Kurd de li wî bajarî hatin encamdan. Jêderê eşkere jî kir ku grûpên çekdar dest danîn li ser malên welatiyên Kurd yên di encama şer de ji malê xwe derketin û malbatên xwe di malên wan de bi cih kirin. Jêderên xwecehî ji bajarê Girê Spî amaje bi wê yekê jî da ku ew welatiyên Kurd yên ha di bajarê Girê Spî de mane jî rojana rastî gef û kiryar û gotinên nexweş tên serbarî ferzkirina bacan li ser wan ji aliyê heman grûpan ve. Piştî kontrolkirina Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve li ser bajarên Kurdî, bi sedên hezaran ji welatiyên Kurd ji malên xwe derketin û derbederî bajarên Kurdî bûn û hejmarek mezin ji wan jî penaberî Herêma Kurdistanê bûn. Lê kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar di derheqê welatiyên Kurd de li bajarên Kurdî ta niha nehatine rawestandin.